Ya Xwedê mezîn, ez bi dîlekî paqîj û bi ruhekî xweş destin xwe bilîn dikim bo te. Tu yî ronahiya dîlan, tu yî hêviya bêhêviyan, tu yî ew hêza nediyar ku her dem bi me re ye. Oreya me ronahî bi kay, dîle me ji her tiştê xirab parêsî. Ya Xwed, Amên. Ya Xwedê, di her nefse min de tu yî, di her xiyale min de tu yî. Ger ez hînda bim, rêya min tu yî. Ger ez bi hêvî bim, hêviya min tu yî. Ya Xwedê dilê min bi xêr û aramî dagêrî, rêya rast nîşanî min bikay û min jî her xîrabiyê parêzî. Ez spas dikim ji bo her tiştî ku tu dayî min. Ez jî dilê xwe sipas dikim bo hemû xêr û nemata te ku te dayîn min, dilê min bi şukr û evîn dagire û ez her dem navê te bi rêz dibêjim amkê min basto temamî. Amên.